Lê belê em ê Serhedê bînin payîtextê, em ê ji vê derê dewam bikin. Lewra Qers, Erdehan û Îdir hatin vê derê. Welatiyên ku ji wan bajaran bû ji bo rojên nasandina bajarên xwe hatin û destek dan bajarên xwe. Hingiv, penîr, ev der navenda çandê yê Atatürkê ye. Qers, Ardahan û Îdir bi van tehmên xweşik ve hatin paytexta Anqerê. Li Anqerê bi merasima xweşik ve rojên nasandina hersê bajaran dest pê kir. Alîkarê Serokwezîr Bekir Bozdağ, Wezîrê Parastinê Îsmet Yilmaz, Wezîrê Karên Hundir Muammer Güler, û gelek parlamenter beşdarî vekirinê bûn. Evet, çok teşekkür ederiz efendim. Başta Başbakan Yardımcımız Sayın Bekir Bozdağ. Wezîr û parlamenter bi hev re rojên danasîna Qers, Ardahan û Îdirê vekirin. Emrullah İşler Ankara Milletvekili. Di merasima vekirinê de dîmenên rengîn jî hebûn. Xwarin û kevneşopiya herêmê di serî de gelek taybetiyên bajaran di standan de hatin pêşandin. Paytext Enqere vê carê ji Qars, Ardahan, Iğdırê diezimîne. Di rojên nasandina her sê bajaran de çand û dîrok, cil û bergên kevneşopiyê tên pêşandin. Esnafên her sê bajaran ji serê sibê hatibûn navenda çandê û standên xwe amade kiribûn. Valilik teklîf da me got hûn ji kerem ku werine Enqerê stand vekin. Em jî hatin me stand vekir. Miletê me wê derê zaf germ e. Îlgî eleqan û zaf zêr e. Me dirin kêfxweş dibin. Iğdır, Ardahan, Kars işte bi derê stand vekirin bî nebze tenê tanımışkirinê, tenê zanebûnê. Vê derê em jî tevî van îşê xwe ne em dikin vê derê me jî stand vekirî sergî. Di rojên danasînê de Parlamenterê AK Partiyê Profesor Doktor Yunus Kılıç li ser girîngiya Ebûl Hasan Harekanî sekinî. Hasan Harekan Hazretleri Kars'a Anadolu'ya ilk giren ve orada ilk şehit olan insan. Onu da insanlarımıza tanıtmak maksadıyla böyle bir organizasyona dahil ettik. Welatiyan eleqeyek mezin nîşanê rojên danasînê dan. Hemwelatiyên Qersê, Iğdırê, Ardahanê ê ku li Enqereyê dijîn, ê ku li derdorê Enqereyê dijîn, îro hatine li van standan çanda xwe dibînin, hunerê welatê xwe dibînin, xwarin û vexwarinê welatê xwe li vir dibînin. Ev ji wan re firsendekî mezin e. Kultura wan û gelenekê wan û edebiyata wan û seneta wan muhim e ya Qersê, Ardahanê, Iğdırê jî gelê muhim e ji me hemiyan re. Kevirên xwe yê ên Îdirê yên ku bi hunerek cuda hatine xemilandin jî ji welatiyan eleqeyek mezin dîtin. Eskerên ku li Sarikamişê şehîd ketibûn weke temsîlî cihê xwe girtin. Hin givên ku li zozanên Qersê hatibû çêkirin jî di dezgehan de hatin firotin. Xwe cihê xwe arıcıtiyê dikim. Yani gele mozê min ev viya jî ez Hundirê hingivê hundirê dara da üretmiş dikim. Viya jî dünyayê da teze baş etmiş kir. Yanî adimekî me pêş da bir çûva hingiva. Weke hingiv, penêrên cûr bi cûr jî bala welatiyan kişandin. Rojên nasandina her sê bajaran heta roja yekşemê dê bidome.